Bismillahirrahmanirrahim. Ser çawa. Îro bo daetê te çi çêkiye zimanê je? Ro me heş pas şejî kiriye. Belê. Qawurme, pîlaw, cacix. Em ê daweta Şaban abi re çêke. Belê. Xwedê ser xêrê nivîse înşallah bê bela bite. Dê çê bite. Yanî berê mêvan dibene malan de ne Belê. hema Her kesê hema 10 misafir e 20 misafir e birine mala xwe tu got em ê qedî ne biçin. Niha xweyê dawetê bazê xwe şejî diye asyan derwatîne ji xwe re çêdike yemek. Belê. Belê eyvallah. Çawa hûn çawan diçine dawetan mesela? Em heqê xwe disinin, elemeke xwe disinin, malzemê me henin, em çi pazê wan şejî dikin, goştê wan hûr dikin, yemeke xwe çêdikin, pereyê xwe hildidin têne mala xwe. Belê. Uca min nanê dawetê em asî naxwin belê. Belê. Me aynî qawirme sîtiley dî ji me çêkiye. Ew sîtila dî jî. Ew çend cire, ew de çand çêkiye? Ew jî aynî ye. Aha. Kemikli ye. Kemikli qawirme em ê çêke. Belê, hez dike. Yani birê westanê, kawaşê. Belê. Bo dawetê hûn zêde hiçî çêdike? Vallahi genelde helise çêdike dane balê. Gel qawirme helise cacix. De yû liha gundê Birûkyan qawirme pîlaw cacix. Helise naçêke gundê Birûkyan. Kiş baştir e? Ya Birûkyan daha çête. Ew daha baş e. Goşt baştir e. Belê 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 helise ama işê betal ne işê feqîyî ye. Belê. Birûkî maşallah goştê zav çêtiye zav jî dixwe. Zav jî dixwe. Ay Xwedê zav dixwe zav jî çêdikin. Xwedê em dane xwarinê re. Xwedê yê me alî em sal kêlû goşt dane pê sal dibon lê Birûkî dane sê sal hebû. Karî te. Aleyküm selam. Ew jî birincê me ye. Ey wallah ser serê min bê xêrê bê. Ew jî birinca me ye. Alo buyurun doğruluk ticaret. Em zêde qarışmış nake. Ew jî birinca me ye. Saet te. Ser serê min bê xêrê Xwedê bê Xwedê ji we razî be ser usta. Belê navê te bixêr. Navê me Ebru. Ebru îro te heq û ciwan çêkiriye kiras fîstan û seba çi çima? Daweta tîmine bu bu rizayê me xwe çêkiriye. Belê. Çawa ne dawetê lêre xweş in dawetê te? Dawetê me gele xweş in. Gele cidî ne. Milletê me gele yani zevk tê. Ondan sonra eqrebe falan dışarıdan oradan buradan zevk yani xweş e. Peki hûn dawetê xwe de her cilberkî kurdewarî berken Belê fîstana? em sê roja dawetê dikin zaten. Roja pêşî jî dawetê dikin. Belê. Ondan sonra roja dinê em ha ev xwe dikin. Şa ma vê şeklê fîstana xwe dikin. Roja dinê jî xwe dikin. Belê. Vê şeklê. Yani ciwantir nîne ne? Belê. Belê. Hûn çi dawetan mesela no dawetê we çi ne? Sêpê û şêxanî û çi? Ha dawetê me sê pê heye. Pîşî sê pê ye. Başî tek ayak. Ondan sonra tozêneke, bablekan, Hemû milanî, cida. Belê. Belê. Peki tu çawa dibînî dawetê nihe yanî bo cahilê nihe bo gencê nihe kiçkît nihe? Dawetê niha xweş in. Yani gele xweş in. Yani yên ha dêje em dawetê falan nakin. Evlilik zor e falan filan ama bence esanî ne yani. Ev xweş saleke yani evlenmiş bûme vê şeklê. Bence Belê. esanî ne. Yani tu keyfxweş in nihe. Belê tabii ki Jiyana de. xwe, awa Aynen, xwe. aynen esanî. Mala te gund yan? Mala me gund e zaten. Kurmamê min e zaten. Te kurmam. Belê. Te ha kur, dotmam înan e. Belê Dotmam dotmamê min e înan e. aynen. Ondan sonra mala me ji wê evrazî ye zaten taxa jûrê. Kurmamê min e işte şeş sala min hez dikir, min dixwest. Min jî digot na. En sonunda işte par carekê gote min, min jî got tamam. Aa işte salekê evlî me. Par van çixa daweta min bû, bira eyna daweta min bû belê. Can he bû keytî hat bû çi ya te? Bû jintiya min. Jintiya te. Evet. Çawa hûn ê pêk bikin an ne? Erê em ê pêk bikin. Zaten düşünsen Diya min ji vê xanî de bûye. Ev a vê jêrê xanî diya min bûye. Diya min vir de mesela bûye. Ez vê xanî de bûme mesela. Ne xanî emeko serve gelek ne? Berê mesela çar pênc jitî tev eynî malê de yaşamış bûne. Gi vê xanî de yaşamış bûne. Niha gi cida bûne çûne mala xwe falan. Em ji şan gina hev de ne. Em ê yaşamış bûne hev de ka ça dibe. Peki wextê te kî çişta te par pêş par da. Mesela wê gundê de te çawan derbas kir kiçek bo gund çawan e jiyana gund bo kiçê nihe. Keçê gund yani wale gişke jî yani spayne jî ew jî min şol dikir min şeş sala şol dikir. Belê. Ez diçime seray da seray da dixebitîm. İşçi me hebûn, elemanê me hebûn. Kî derê? Gevaşê. Ser çi? Ser zebze. He. İşçi me hebûn işte ez çavuşiyan bûm. Cettin heta hêla ye şo. Belê min daye xwişka xwe. Xwişka me car ev dike. Peki mesela bu welatê bajarê me jin jiyana jinan zehmet e an ne? Belê zehmet abi. Yani çıxa çi bike jî jil yani gişke jin şol diken. Yani çıxa bicî jî Gemektarin yani gerçekten hani zilam jî başin ama yani jin nevin nave gerçekten. Peki xeyala te çi bû hayala? Xeyalê min evlilik nebû pêşî. Ondan sonra paşê min got işte nasip kısmet. Tu hez kir bibi çi mesela te nebû? Hemşire. Min hez kir bim hemşire. Ondan sonra Te nexwend? Na, min lisede terk etmiş kir. Sonra işte şol kir. Şeş heft sala şol kir. Min gelek keyfim dida zaten. Ondan sonra baş evlenmiş bûm iş berda. Peki mesela wextê te şû kirê ma êdî ma jiyan xilas dibî. Ne her Na, tişê kar belê bike. xelas nebû ama şimdi şöyle abi meriv ra vatî gunda be meriv şol nake. Yani sadece mala xwe geçime mala xwe dike. Xasiya xwe xezûrê xwe re îdare dike. Yani meriv devla bixebite bize göre değil işte. Nabît. Nabît tabii. Yani tu dibêjî keçê Kurdan wextê şû ke biya şol neke, kar neke. Belê, çünkü ça dijin cê de tizewicî mesela xwe zilamê te dixebite, îş dike, hani diqedîne. Îdî tu bi kevaniya malê. Belê, îdî tu kevaniya Peki malê. te jî nanê pêjê rast bûye. Ez nan napêjim ama ez hîvîr dizim. Ez girgirî dûm. Te ev tiştê dizane ev a. Belê, her şey zanim sadece tendurê naxwim. Tendûr ne? Xasiya min lê dike. Ama xwarinê ser tendûrê xweş in. E, walla xwarinê ser tendurê xweş. Çi bêj xweş. Dê baş e, navbeyna te û xesiya te çawan e? Baş e çok şükür. Şerê xesî û bûkê çi nîne ne? Na na, ez hanî ne yanî. Yê wextê berê çû. He, zaten ji nava min e, ji mama min e. Yanî xweş e yanî düşün diya min ber destê wî jî re bûktî kiriye pîşê. Niha jî ez bûkayî me. Bûka niha jî ez yöneltmiş kim. Şuna bûka niha ez xwestiya bûkê me. Zaten belli ye tu hemû. Eyvallah. Erê Xwedê. Baş e em xoşhal bûn keyfxweş bûn. Xwedê ji te ez ser çava ser serat min. Spas dikim ser çavan ser. Şefek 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 sabah Yunus sana Yunus Paşa Emri sen sağ ol. Vara komandi vara komandi Ey şamayet Hadi hadi hadi. Hey hadi hadi. Bu Herkes havaya herkes. Bila mêvan hemî bigîne govenda bûkî zava. Xêra xwe bigîne govendê. Dûz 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 herin dûz. Gelî mêvan bigîne govendê diya. Ev mêvanê hatine ser çawa kerema govendê. Vay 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 ley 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 Yarê benda te me ev rojê hêviya te me û bi yarê benda te me ev rojê hêviya te me Belê belê yarê soz name yarê o yarê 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 soz name yarê Xêra xwe hewan sebeba komandê derxin va kamera çekim yapamıyor. Lütfen çocuklar boşa durun. Boşa tutun o çocukları çıkartın abi. Gel hoş kapı işte bu zaman varsa ha tamam. Veke veke. Zem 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 zem. Heri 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 sadoşi heyecan dıkre hatı sercavan. Şahya bu bir zaman. Sadoş Şeyhan dersen seni dersen seni. Sabu selamet ya Kur'an bu bir zaman diyar Düsün milyon sabu selamet ya meyvanı dönecek. Şahya bu bir zaman hocam piyoz diyersen çava her veci denemini ha. Vay vay, öyle sayılmaz, ben akayım paşa. At hak gelsin milyon, 500 milyon. Mata mabray sama çava her veci evvel, sabu selamet ya. Bu bir zaman diyar diye, Belê Metê. Ser ser Kar navê te bixêr. Navim Halime. Meta Halime tu çawan baş e? Elhamdülillah çok şükür. Allah şükürem başım. Çawan derbas bû gund jiyana ve hayata ve? Jiyana me zaf hoş e. Jiyana me se hoş e. Berê de heta na şükür. Em milletê hevin qewmê hevin. Em giş ailekin, giş pizmamê hevin şükür yabancı tine. Elhamdülillah çok şükür defê me, davetê me. Berê def bû, berê desta kilam dev me va digotin. Niha jî şükür elhamdülillah saz e, ekîb e. Divê töre, tijiye, millete şükür selametî be. Peki berê xoş bû an nehe? Berê na berê na xoştir bû. Nanî berê seva vê xwarina han çûne hatinî berê xweş û li şikir na gencê na cînartiya na şikir elhamdülillah hîç enem emin. Êce baş şikir berê jî xweş bû çim berê nexweş bû. Xuşka Fatma tu çawanî? Kılıç da razıya. İşler çavatna, ses taratna. Çawan derbas bû gund? Çok şükür, hamdülillah. Hoş derbaz bû. Hûn çi kar dikin, çi şol dikin nav gundê mesela? Xuda em tu tiştî nakin, mala Xuda ne, me berî pes hemî xwî dikir. Nojem pes xwî nakin. Bo pas çi hat? Me pes firot. Bo? Bo pas bereket e, bo ev. Nexweş ketin, şekera min çêbûn. Ama gund hemî firotiye. Na ne, hinek firot, hinek nefirot. Pes zaf e. Em zahavînê virane, em dostayên dişine İstanbulê. He, Em biharê tênê. belê. Zarê me hemû rane. Em biharê tîne ser cîwarê xwe, mala xwe. Çok şükür, elhamdülillah, derbaz dibe. Pirê, navê te bixêr. Canım. Navê te çi ye? He? Navê te, navê te. Namı Naziye. Meta Naziye. Namı Nazdare. Nazdar. Maşallah tu çend nazdar e? Evet ben Nazdare. Nazdar e, delal e, Nazdare Seva Dare. dayîkê ezîz e. Emrê te çend e emir? Abimi? Abim 88 sale. 88. Eh. Çawan derbas bû 88 sal. Bu 88 çadar azam iyi. Ama ew e îro. Ay valla. Te çi xoşî nedîtin? Ma dit, ma dit. İca te çi dîtin bo me bêje? Ma dit em çûne zozana, ma dev kila, ma pez ma kar xira bêjim, gelî zana ma mexwî dikirin, çi bêjim ez zana dît. Te wan çiyane çi pancar dike wan çiyane pincar. Em çi jina pincarê, em jina wîlikê, em jina sîrinê, ma zîndanî, ma ew dikir, ma dev dikir, ma pez dibirî, ma çira didutin, em dileyîstin heti razan. Ve keyf dike heta êvar. Hattin şey. Peki dawetî we yê berê çawan bû? Dawetê me berê me din bû kesiyar dikirin teyî pezek du pez berê tune bûn de şerjê dikirin nanê didan ew dawet bela dibû. Defê didan yan saz ekîb tune bû yan belkî xwe re kilam digotin. O me yarê xwe dikir çûn ha jî şikir nabî saz ekîb da miletê me gî yek e ailek e gişk ji hedin yabancî tê tune. Wate tu bûyî bûk çawan bû? Bû me bûk traktorekî li dan bin çi traktorekî. Bê traktorî tê. Erê erê traktor bû. Ez xwe nizanim yanî mesela qîz bi qîza genco çar hez kiriye eyne danê. Te dilê xwe şikir. He. Tu zorê neda. Na wele zorê nedim. Zorê bidim min giş qir kir mesela evde. Vallahi te qir kiri wala. Tam zorê bidim. Peki Yê zora co zorê ne. Yê nehe zor he. Yê na jî na zorê ne. Yê na zaf telefonina destê wan de ne. Xwe xwe dibîne. Alo tamam. He dibê tamam dibê bavê xwe diyo xwe. Divê dive ev e neve xatirî te. Peki cihêzê te çi bû berê cihêz? Cihêzê me kolavekî sor bû sê çar gulik gulik tê de xatirî zara çêkire. Kilayê sor vebû kê îno bû? Xwedê kilavek bû carzimek û orxanek du belgî doşikek bû. Xisêra mişte nebû. Peki nehe bûkê nehe tê ew ê qebûl ken? Ba bûkê na oda wana a gayê çêkirî ve derî odê teq veke giş xazê robotek tê de be. Robotek tê de. Cihana sava yemek çêke. Peki telefon? Telefon eş telefon eş dest e telefon. Ba me telefon. Ne ne bo wanê yê nehe. Erê telefonê ana ha qasan yê ha ji qayil nabin telefon. Dokomatik in. He destane derî odê ser xêrê vedikin gir raxistî hazir e dê mala me çi xweş e. Peki daweta te tê te bîra te? Jî daweta te tê bîra te? Ola vol daweta bikir. Çawan bû ka me bêje. Ez yonda salî bûm. Ez donda salî bûm, kurapekî me bû, kurapê min 21 salî bû, eskeriyê dibû me dibû. Anaka Şaban, Şaban mezin kurekî me bû, mir. Ez Şaban bizan, naka evî Şaban kurê min mir. Evî şêst salî bû, ne, ne, şêst salî. Ez ez eyzê wele. Kurê şêst salî bû mir. Ez xwe me pê heftê heştê heşt sal. Kurê min naka kurê min Şaban biya 65 sala. Peki bo te çi cihêz danan cihêz? Cihêzê me. Cihêzê me me gûre çît kirin. Me doxîn çît kirin. Em ê bire re. Me gûre çît kirin. Me doxîn çît kirin. Me serkelê hespa çît kir. Me me lûb çît kir. Kurê xwe re bêjim. Cihêzê me qotî kibû. Carjina kibû destê nivîn. Destê nîno. Next ne next bo te nedon next. Na na divê Berê bo te next don. Qerenê bizinek. Bizinek. Yani var bizim Qelenê te bizinek bû. Boy boy bizinek jî kura bî bû boy bizinek jî. Gela ston. Ay nişene bira ay şerna şerjî. Ew jî şerjî ke. Xwedê jî razî bî. Koyî koyî li min re çêkirin hine pere awarî çêkirin sê çar kete dane serê min rind bû. Ez rind bû ez dema ser hes vekirim. He. Ser hes bi têna. Disa tu baş bi hes pê traktorê ne ew xelata me. Traktorê jor biya ew îro traktorê ay hes kiribû. A donza salî bû. Ez on ez bûme panzeh em şonza salî xwedî kurê bide bide. Maşallah. A şonza salî xwedî kurê min eldamê ev kurê min neka min Yani hûn zaf ciwan dileyzin. Hûn hem xwe gund de huye bin an ve dersek ditiye. Me ti dersin nede hema em xwe leyîstîn dihoz ev leyîstîn esa hîn bû. Daetê me zaf in. Em diçine dewata. Sala dinê wan çaxa daetê birê min dinê de hebû. Me yoy doj leyîstîn. Em mal canê me çend sixilmiştin em jin hediwere em daetek biçin. Yani keyfo gund de tune davet. Ma em zaf digerin. Zaf dileyîstin, zaf digerin, zaf Hûn digerin mesela? Em heftikê be em Mardin yartin. Ha, hûn çûne Mardin. Em Diyarbakir, Mardin, Urfa, Antep. Seva îna gund jî zaf xweş e. Em gund jî digerin, em her cî digerin. Ne gundê jî xweş e. Gundê me zaf xweş e. Hez dikin. Hetî naka me hez nedikir ama wextê me çi gurbetiyê tê daha zaf fazla hez dike. Peki Kürdistan'ı çend civanı ne? Cila Sistanê ve cilbergê ve ne rind e, gele rind e. Mesela hemî yê daetê de hemî kesî berkê zor ciwan nebû. Daha xweş bûye, tabii ki daha xweş bûye. Ku imkanek bidana me de min ê galiba normal heyatê de jî ha xwe kir. Aynen. Gele ciwan e. Peki hûn çi cire dawetan leyîzin mesela Şêxanî û çi hûn leyîzin? Bablekan, Şêxanî, Xersanî. Em zaf sêpê dileyîzin, romanî dileyîzin. Romanî. Ewana got dileyîzin. Şêxanî mêxanî. Milanî dileyîzin, Milanî, romanî. Romanî kîşke? Ew xwe dişkînin. Sê cara xwe dişkînin ya. Romanî, romanî. Ew ya Tirkan e. Na, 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 ya Tirkan. Ewa dawa te romanî yek ava ye. Sincanê dileyîzin, Xelefî dileyîzin, Bablekan dileyîzin. Pınar, xeyala te çi ye? Xeyala min. Serê te. Xeyala min. Tine? Na. Bu. Xeyala min xwe çi yaşamış ve ya yaşamış. Kadra. Yani çi dilê te de nîne? Na. Veya te? Bahar. Kadera min. Arabek xwe bikirim. Seyreki, arabek. Tu bibe şoför yani. Evet. Ben şoför xwe Gulîser şinin ba xwe. Ev er. Yani xeyala te ew e. Na xeyal me me tine ne. Xwe zaten me çi hez kir bû yani. Xeyal me me. Dilê me de çal. Dilê me de çek nemaye. Jiyan dilê ve te çi te? Gurek dilê ve te çi te? Yani ne çeji em artık ısrar dikin. Em hayata xwe de memnunin. Em dikenin, em diçin, em tênin. Xeyala te çi? Xeyala min ez me polis. Polis. Eh. Ez dixwînim. Dixwîne. Eh, me ku jî atama beklemiştik. İnşallah sınava me heye, dimey disimey dinê. İnşallah. İnşallah. Wextê tu tu dawetek zor dawetek xweş leyzi, ciwan leyzi. Wextê tu bu dawetê zîrek bi tê ew ê sınavê jî derbas bibe. İnşallah. Zaten me hekî beriya noka jî ez ders çalışmıştım odekî yekî. Qîz revand. Min kitabê xwe ma top kirin dane köşekî naka yê nisra uğraşmıştım. Birê xwe re uğraşmıştım. Tabii xelas bûnê ek bûnê em dîsa devam kirin. Yani min hem şola malê dike, karê malê dike hem jî bo jiyana xwe xebatê dike, bo imtihanê xwe bo sınavê. Aynen. Zor nîne? Zor ama mecburin. Kar artık zor ne? Bo Em hîn bûne. Em her tiştî. Her şolekî tu dike. Em her şolekî dike. Mesela tu ceyran doşe. Ceylan doşe. Bez de doşe. û nabêjin em nakin ew çi. Na, şey zaten ne mecburin. Hindek gundî kiçik nakin şolê. Em mecburin mala me em xwe dikin, em kesira nakin. Em seva ciya xwe dikin. Em nekin ciya me bike. E ciya me jiya şlîne. Gune ne. Buke buka delal ve inoyê ve çi stran bû gotin. Dawa te çand derbas bû, xoş bû, dilê te bû. Nara dilê me nîbû. Bû. Ew hinekî zamansız bû yani. Dilê me zam zamanê wê nîbû yani baran, berf, şilî. Çi roja pêşî gelek zaten qe xweş nîbû me zaf eziyet dît roja pêşiya wê. Îca bereket bû, baran jî bereket Bereket wê bol bû. Belkî heke dilê we bû wê çand kiribû. Dilê me wê ayrî bû, wê sê roja heta saet 12 şevê. Yani daat jî xweş bû, milletê zaf bûya. Ondan sonra gerçi yemek yeme de sorum tamam yemek yeme tam tamam bu. Merve me işte ama hinekî sar bû. Hewa sar bû. Sar bû. Evet, wan roja dor roja ilk pêşî zaf sar bû. Baran bol bû. Baran nehiştem xwe işek bikin. Dem û devrana dinê ax felekê mala minê. Dem û devrana dinê ax felekê mala minê. Yunus ket ber emrê jinê Yunus ket ber emrê jinê ax felekê mala minê ax felekê mala minê.